Belê, derbarê hewlên pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê û her wiha ku îro Dadgeha Federalî îro danişt ji bo vê çendê ku li ser daniştina yekem ya Parlamentoya Iraqê aya yasayî yan yasayî niye lê biryara yek laker neda, tecîl kir paş xist ji bo 25 vê heyvê ku Dadgeha Federalî dê qerar yan biryara dawiyê bidetin. Li ser vê çendê min mêvaneke Birêz Bedirxan Zawîteyî çavdêrê siyasî ku li Dihokê dê gel me bîtin. Birêz Zawîteyî tu bi xêr hatî. Vexwendina we weke çavdêrekî siyasî bo vê rewşa niha ya Iraqê û derbarê pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê ew nakokiyên siyasî çi ye? Silav bo te kekê Ebas û bînerê K 24. Carê ev wez'ê li Iraqê hey pêş hemî helbijartinekê ev kêşme kêşmeya hey û ev e derencamê tu çendê ne jî ku heta nûke nakokiyê dijwar di navbera layenê siyasî de hene û her layenekê bi gorey ew hêza di destî de heye ew şiyanê li ber dest heye hewl det Berbeste bo êlayanê dî durist ketin yan neçar ketin ku li gorey berjewendiyê wî carê rêkeftek bête kirin. Eva babetê yê dadgeha ya ya federal. Eve jî êk ji wan pêngava bûye bo gîrokirina prosa pêkînana ya ya kabînê an jî ku rêkarê durist têt encûmenê nûneran da bi rê ve biçin. Eve êk ji wan pêngava bûye ku gîroken bizan ev layanê te dê çend şên beramberê ku durawistin ku gehne rêkeftinekê. Heta nûke jî wê çendê xuya diket ku ev rêkeftin e ya dîr e, ew lanê tecarê negehiştîne wan xalê tevbeş ku pêkve bişên vê prosê serrast ken ji danana Serokkomarî Eger negehiştine rêkeftinê taybet rewta Sadr û çarçoweya hemahengiya Şîeyan, tu wesa dibînî ku di dahatî hikûmeteka serkeftî be û hikûmeta zorîne a niştîmanî Hikûmetek bî ku di berjewendiya hawlatiyên giştiyên Iraqî de bîtin. Xuya ye divêt yanî prosa hilbijartina rengvedana xwe ser prosa siyasî hebît ku êdî ew prosa he bibîte prosayeka saxlem heta nûke li Iraqê ew prosaya saxlem nebûye. Lewra jî hemî hewlêt hemî lana ev ne ku beşdarî deselatê bibin. Çunkî di Iraqê de cora urfek peyda bûye. Ew layenê siyasî beşdarê deselatê nebîtin, her bi sanehî di gorapana siyasî de tûşî ji navçûnê dibîtin. Taybet jî em bizanîn ew çarçovê hemahengiyê ku serperiştiya zorbeya wan layenê teyê çekdar diket milîşyatê Heşda Şe'bî eger bê to ji deselatê bêne dîrkirin Êdî proseyeka bi zehmet an jî kêşêt gelekê mezin dikevine ber sîngê wa. Hikûmeta henê di wan fişarê nîvdewletiyê tên ku êdî li Iraqê vêt hikûmetek hebîtin û milîşya cihê wa tê de nebît. Babetê çaksaziyê eger bi vî rengî bîtin dê ew ê te tûşî girift û kêşêt mezin bin. Lewre jî ev berbestê nûke têne diristkirin bo rêgirîkirine li wê çendê ku ew bernamê he neyête cêbecêkirin. Ew berbeste dê ser girin heta dawiyê yan jî zorîneya niştîmanî dê pêk hêtin. Keke Ebas ez dibêjim her gel te bi xwe li vî li vê kenalê min îşaret dabû hindê di Iraqê de hemî tiştek tê te çaverêkirin. Lê eger bêt û ev lanê te hemî dîsa bigehne rêkeftinekê û hikûmeteka zorîne çêkene ve êdî çi buha bû hilbijartina namînin. Ev prosa henê jî eva nûke ku desteya serokatiya perlemanî hatiye danan û çaverê hindê ne ku wa di destûrî serokkomarek mawê sîh roja de bête hilbijartin û kutla mezin bête raspardin bo pêkînana hikûmetê vî destûdarî biçît Rast e ya bê kêşe nabît, rast e dê tûşî girift û qeyranê dijwar bî. Lê proseyeke dê prosa siyasî li Iraqê ser rast kete ve. Eger bêt û rêkeftin çêbû, çi buha bo hilbijartina namînît. Eger bêt û jî eve pêk nekin rast e serrastkirina prosa ya ya siyasî li Iraqê. Lê ya bê kêşe û girift û qeyran nabît û pêşbîniyê şerê navxwe jî dikin çimkî ew Ew layanê beramber layanekê milîşyayî ye, çek ku cibexanê zorê yê çekî dest de hene, e kî dê penayê bete bo hêzê bo dirustkirina kêşa bo hikûmeta dahatî. Zor baş e. Beşek ji çavdêrên siyasî dibêjin pêkînana hikûmeta zorîne xwasteka Emrîka ye. Hikûmeta sazana niştîmanî, tewafuqa niştîmanî jî xwasteka. Îranê ye. Tu vê yekê çawa dibînî? Rolê her du welatan. Carê mixabinî ve mixabinî ve dibêjin tu welatek bî û te tu behsî li serweriyê bikey û te distûrek hebît û te proseka helbijartina encam dabî tu rêzê li dengê hewlatiyê xwe negirî ku ew bibîte proseka saxlem. Ew li çaverê hindê bikin ka carê welatê derekî wekî Emrîka û Îran li ser çi şêwaze yê yê hikûmetê dê li hev kin da tu wî şêwazî di Iraqê de cêbecê ke. Ev e wê çendê jî xuya diket ku zorbe hera zor e li enê siyasiyet Iraqî xudanê bi xwe û biryara xwe siyasî nînin çaverê yê biryara ji derve dikin ecindê te. Ev e bi xwe jî karesateke di nav Iraqê de ku her tiştekê tête pêş dibîte qeyran û bi sanahî çare bo nayêne dîtin. Dîtina min, çi prosê siyasiyet saxlem nabin eke rengvedana helbijartina nebît. Rengvedana helbijartina jî çi kêşe nabin carê bo qonaxa dahatî em opozisyonekê di Iraqê de bibînîn ku merem jî ew bîtin ku dirist xizmeta xelkî bête kirin û Iraq bibîte Iraqeka fe'len ya fidrala demokratî lê ev berbest û kêşê te têne dirustkirin wê çendê xuya dikin ku carê çi layen hazir nîne ku ji dervey deselatê bî. Belê, birêz Bedirxan Zawîtê, çavdêrê siyasî, tu dihokê digel me bû gelekî spas.